Serokê Komeleya Zimanê Kurdî Hêz Kurd ya ku li Stenbolê hatiye damezrandin li ser wê daxwazê ku zimanê Kurdî bibîte zimanê perwerdeyî li Stenbolê bi rêya postey name bo gelek layenên peywendîdar hinartiye. Serokê Komeleya Zimanê Kurdî li Stenbolê parêzer Sofî Ozgîn ku ev nameye êkem car e bo Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdoganî û serok û endamên parlemana wî welatî û siyasiyan hinart. Serokê Komeleya Zimanê Kurdî Hez Kurdê ya ku li Stenbolê hatiye avakirin, bi daxwaza zimanê Kurdî bibe zimanê fermî û zimanê perwerdehiyê li Stenbolê bi rêya posteyê name ji gelek aliyên peywendîdar re şand. Serokê Komeleya Zimanê Kurdî ya ku li Stenbolê ye, parêzer Suphî Ozgen ev name di serî de ji Serokkomarê Tirkan Erdogan re, ji Serokê Parlamentoya Tirkan re û ji hemû serokên partiyên siyasî yên di parlamentoyê de û derveyî parlamentoyê re jî şand. Em, Komeleya Hereketa Zimanê Kurdî, Hezkurd, me xwest em hinek çalakiya bikin. Yek ji van a me namek nivîsandiye bi zimanê Kurdî. Ev ya cara yekemîn e li Tirkiyê ev ê ji Serokkomarê Tirkiyê re namek bi zimanê Kurdî bê nivîsandin û xeynî wî jî em ê nameya ji Serokê Partiyê Tirkiyê ê zikê meclîsê ê derveyê meclîsê ji hemûya re bişînin. Di xala dehemîna makazagona Tirkiyê de wekhevî heye. Lê mixabin li Tirkiyê ji bo Kurdî di alî hiqûqî de wekhevîtî tinîne. Li ser Kurdî neheqî heye. Heta ku zimanê Kurdî negê asteka fermî ev ê li ser zimanê Kurdî neheqî hebe. Xeynî wî jî zimanê Kurdî li Tirkiyê di bin bandora Bişaftinê, asîmîlasyonê de ye. Em dixwazin li dijî viya xebat bikin, bala Kurda jî bikişînin, hişmendîka kurdîwarî pêş ve were, di alî fermî de jî em çarekiya dikin. Ji wê bûnê em dixwazin bala raya giştî bikişînin ser vê mijarê. Em ê çend çalakiyê nê jî bikin. Yek ji van a, yekî ew jî pir girîng e, em ê bi xwe jî bikin, em ê bang li însana jî, mirova jî bikin, bira her kes wê rojê bi kurdî biaxive û bi operatorê telefona re, bi hemûya re bi kurdî bixeber din û bibêjin kî em hîzmetguzariya bi kurdî dixwazin. Ev ya jî çalakiya me ya dinê ye. Wekî tê zanîn roja 21 Sibatê di hemû cîhanê de wekî roja zimanê zikmakî ye. Bi vê minasebetê nemaze li Bakurê Kurdistanê û li Tirkiyeyê li dijî xedariya siyaseta asîmîlasyonê ya dewleta Tirk gelek kar û xebatên bo parastina zimanê Kurdî tên kirin. Mixabin di qernê 21ê de jî hêj perwerdehiya bi zimanê Kurdî di nav seranserî sînorên dewleta Tirk de qedexe ye. Desthilatdarên Tirk hêj ji hebûna zimanê Kurdî wekî xeteriyeke ya li ser ewlekariya xwe ya neteweyî û têkbirina dewleta xwe dibînin û li gorî vê tirs û xeteriyê jî pêşiyê li zimanê Kurdî digirin. Mihemed Sanri, Kurdistan TV, Îstanbul.